Dubare dem baş guhdar û bînerên Bûyer FM di beşê me yê hunerî ji bernameya Gulava Sibehê hunermendê Kurd yê ji Rojavayê Kurdistanê taybet ji bajarê Qamişlo yê Zuhêr Cemîl berhemek nû derxistî bi navê Ez im Dildarê Te ji bo ku em bêhtir nas bikin di derbarê vê berhemê wê hunermend Zuhêr bi me re bi biriya telîfonê lê destpêkê ka em bi hev re li perçeyek jê strana wî guhdar û temaşe bikin. Di nav xewnên bêxewiyan de Nav qêrînên bêdengiyan de Di nav xewnên bêxewiyan de Nav qêrînên bêdengiyan de Hemû gotinên ser zimanan de Tenê dibim ji te hez dikim Tenê dibim ji te hez dikim Ez im dildarê te Ez im sozdarê te Ez im bêrî Belê niha jî hunermend Zuhêr Cemîl bi me re yê biriya telîfonê. Siba te xweş be. Siba bi xêr. Siba te jî bi xêr. Silav û rêz. Ji vê dekê heta Qamişloa bajarê Evînê û bi taybet bo we Boyer FM. Gelek spas ji bo te mamoste Zuhêr. Pîroz bi berhema te yê nû ez im dildarê te. Spas dikim sax be. Ez bi hêvî min bi dilê we be, bi dilê miletê me be û hezkiriyê me be. Belê stranekî xweş e ka em behsa vê stranê bikin bê ji kengî hûn amadekariya derxistina vê stranê dikin her wisa jî em nas bikin gotin û awazê kê ne. Xwedê ev stran dor ev sê salê vê stranê em ser xebitîn. Belê. Me berhem hazir kiribû lê divabû em vîdeoklîpê wê jî çêkin. Ji gotinê hunermend Murad Senanîk bû lê kêm bû. Me pêş hunermendê navdar Kanînar kir. Ew jî berhemê xwe ji ser zêde kirin û parçak din jî li ser vê stranê zêde kir. Yanî bûn her du Murad Senanîk û Mamoste Kanînar. Her du bi hev re Bi hev re kar kirin û her wiha li stûdyo li Stenbolê jî cem kurê Mamoste Kanînar jî me ev pêk anî. Belê. Awaz kî ji re çêkiriye Mamoste Zuhêr? Gotin û awaz. Yanî her du destê wan têne. Aha, baş e. Gelekî baş e. Em behsa ekîba karê vê stranê bikin. Niha te got ku li Stenbolê hatî tomarkirin. Klîp li ku hatî çêkirin? Mîks û mastering kê li ser kar kirî? Klîp jî ew jî me me haziriya wê kiribû me digot em ê destpêka vê salê çêkin lê piştî rewşa min î aborî wilo pirik nexweş bû û ez ketim xestexanê tiştî dom kir. Elend Şêxê bi vî tiştî rabû û her wiha kar û xebata wî jî yanî bi nav û deng ciwamêr yanî şolê teswîrê û îxracê û sînaryo Hemû tiştî ew pê re bûye. Gelekî baş e mamoste Zuhêr. Ji xwe belkî gelek kes nizanibin jî ji xwe hunermend Zuhêr Cemîl ji malbatek hunerî ye. Hunermendê Nemir Mihemed Emîn Cemîl birayê te yî her wisa jî sazvanê Bexlemê yê navdar Welîd Cemîl ji xwe birayê te yê. Gelo çiqasî hebûna te di nav malbateke hunerî bandora xwe di. Him di pêvajoya te ku tu berê xwe bidî qada hunerê her wisa jî di pêşketina hunerî li ba te mamoste Zuhêr. Belê, bi rastî jî wek min got malbata min tev hunermend bûn ji ber wê ke ez di vê malê ez vê malbatê mezin bûme ji ber ku gelek hunermendê navdar di wê demê de dihatin cem me civatê xwe jî çêdikirin. Mero dikeve vî warî de dizane tu nikare jê xwe cuda bibînî. Dikeve xwîna mero dikar. Rast e. Yanî tesîra wî gelekî heye ser mero. Tu bike neke. Belê. Ji xwe hinek stranî wî jî te strayî her wisa jî hinek stranên te wî gotin hem her wiha jî awaz ji çêkirî. Ji te re çêkirî. Rast e. Min gelek stranî wî jî gotine. Bi taybet jî di alboma min 2007 de jî çend stran ji mir şandin yanî ew bi dengê xwe jî negotine. Me ew jî pêşkêş kirin ser alboma xwe û her wiha kar û xebata min ê biçûkanî jî baş hebû yanî min du albom bi Merwan Sebrî mamoste Merwan Sebrî jî min çêkirin. Alboma Evîndarê Te bûm her wiha ew albom dor şixulê pênc strane ji wan strane ji gotinê min in yek ji wan Evîndarê Te bûm erê. Hey kubarê kubarê her wiha gelek stran hebûn. Gelek stran hebûn dina li ser guhên xelkê belav bûn dihat gotin ji wan jî navêm navêm ji xeyrî te min kes navêm ew jî strana te yê belê. Ji xeynî te ji xeynî te min kes navê ev stran bi xwe ne ya min e ya birayê min rehmetî Mihemed Emîn Cemîl bû. Belê te strayê. Sala Sala 87 de gotibû belav kiribû kaseta xwe lê ew belav bûnehan ji ber ku wan çaxa sosyal medya, înternet û telefon tişmiştê wilo tune bû. Me di alboma xwe û Merwan Sebrî di sala not û çara de me pêşkêş kir û belav belavkirinek baş belav. Belê ji xwe strana wî gotin û awazê wî bû lê te jî pişt re jî te belav kir. Çiqasî strana Ez evîndarê te bûm her wisa jî ev strana birayê te hunermendê nemir hezar rehme li giyanê wî bi Mihemed Cemîl Emîn bandorê kir ku di nav millet dibê naskirin bêtir mamoste Zuhêr. Rast e. Wek min got di wê demê de ev înternet tune bû lê car din jî mero dihat xuyanîkirin ber ev tescîlat tê di stran datanîn alboma filan kes datanî dihat weşandin dihat belavkirin bes di demek bû yanî piştî nedihat xuyanîkirin ew dem bû çû yanî di sala not û çara de tey kasêt kasêt derdiketin digot wela ev kasêt gelekî xweş hatî yanî dihat belavkirin belê kerem ke. Baş e. Niha rewşa ev pêşketina teknolojî li gorî axaftina te bandor dike bêtir ku hunermend bê naskirin, stran zûtir bê belavkirin. Çiqasî mesela klîpan jî rola xwe lîstî mamoste Zuhêr? Bi Xwedê çawa ji te bêjim ev jî xwediyê wê hene ne yanî ême ez ne ji vî cîlê ku ser înternetê wana jê fêm dikin. Xortê ana ku nû derdikevin yanî Zû belav dibe ji me bêtir jî. Çima ji ber ku ser vî karê hanê bêtir zanene û bêtir jêhatî ne. Ême em nizanin. Em do yanî daxwaziya me ew e ku kesê ku alîkar bi bi me re ev xortên wiha jî ku ji înternetê wan fêm dikin ku karibin van stranên me bêtir belav bikin bêtir ku bigihên milet jî. Em dibînin wek wek hunermendê gelekî navdar ku îro roj hunermendek derdikeve stranê wî dibêje Ma ev stran jêr wek ku tu bê hiqûq teb'a jêr ma. Belê. Rast e belkî ev yek balê dikişîn ser mesela ku çiqasî tê xwestin piştgiriya hunermendan dema ku berhemek nû derxîne ew malperên înternetê aliyên ragihandinê dibe ku qenatên YouTubeê piştgiriya hunermendan bike. Baş e projeyên we di dema pêş de mamoste Zuhêr stranên nû hene ku hûn ê tomar bikin. Bi Xwedê stranê min gelek hene. Min haka heşt stran hazir in. Baş e. Û di stran di stranê dijî li stûdyo mane ew stranê heşt hazir min dixwest ez wilo bi rengekî sûret û bes ji bo bên belavkirin. Belê. Tiştna gelekî xweş e pêşkêş dikim di vê dema pêşî de min gelek stran hazir kirine ez ê belav bikim yek bi yek. Ez bi hêvî me dilê miletê me be ew jî. Ew stran evînî ne, stranên neteweyî ne. Xwedê stranek yek ji wan netewî ye û ê din jî tev evînî ne. Gelekî baş e. Hêviya serkeftinê ji bo te û min li hêviya berhemên te yî nû ne mamoste Zuhêr di dawiyê tu bixwaz tişkî bê ji kerem bike. Ez gelekî spasiya we dikim ku ev derfet we da min ku ez têkilî wir jî bikim û bi hêvî me ku em tiştê ku em pêşkêş bikin wellahî bo miletê me yî bo ku kultura me zêde bibe, folklorê me bêtir bibe û hêviya me ew e ku em bi dilê miletê xwe bin û em tişkî karekî xebatekî em dikin ku em kêfik û xweşîk têxin dilê miletê me. Hêviya me ew e. Hêviya me jî ew e gelek. Belê kerem bike. Ez jî Ez gelekî spasiya we dikim. Sağ ol Rabbî. Belê em bi hev re dibêjin spasiya. Ez jî spasiya te dikim. Ez ez jî kêfxweş bûm hunermendê hêja Zuhêr Cemîl tu me re bû biriya telîfonê me behsa berhema te yî nû kir ez im dildarî te. Pîroz be û her dem tu serkeftî be. Di nav xewnên bêxewiyan de Nav qêrînên bêdengiyan de Di nav xewnên bêxewiyan de Nav qêrînên bêdengiyan de Hemû gotinên ser zimanan de Tenê dibim ji te hez dikim Tenê dibim ji te hez dikim Ez im dildarê te Ez im sozdarê te Ez im bêrîndarê te Ez im dildarê te Ez im sozdarê te Ez im bêrîndarê te Ez im bêrîndarê te. Di lorandina stranan de Ser bigêjî di xeyalan de Di lorandina stranan de Ser bigêjî di xeyalan de Di nav wêne û dîmenan de Tenê dibim ji te hez dikim Tenê dibim ji te hez dikim Hesretam dîtina te Çavê min riya te Dilê min lê benda te Hesretam dîtina te Çavê min riya te Dilê min lê benda te Ah dilê min lê benda te. Hêviyên dilên sêwiyan Di nav sûkan di nav baniyan Bi hêviyên dilên sêwiyan Di nav sûkan di nav baniyan Çavê min li te geriya Tenê min got ji te hez dike Tenê min got ji te hez dike Tu sebira dilê.